Rûksen Mihemed berdevka YPJ'ê ji Hesekê li gel min e. Rûksen Xan bi xêr hatî. Gelek spas. Şev baş. Şeva te jî baş. Wala nizam li cem şeve ya na li cem saet hîn nebûye şev ez bêjim. Êvar baş. Rûksen Xan min xwest vê bizanibim. Niha we û hikûmeta Şamê we heta niha li hev nekiriye. Pêşeroja YPJ'ê çi ye? Mesela eger qebûl nekir ku hûn bibin beşek ji artêşa Sûrî, hûn jî qebûl nakin ku bibin asayîş. Wê YPJ pêşeroja wê çi be? Pêşeroja YPJ zelal e. Medemkî gel YPJ qebûl dike, piştevanî wê dike. Medemkî jin YPJ ji bo xwe hêzekî sereke dibîne. Ev pêşeroja YPJ ye. Ji ber ku îroj YPJ ji nav vê civakê hat. Zarokên vê civakê ye. Yê ku berdêl da zarokê vê civakê ye. Ser esasê ku em rabûn me rêxistinbûna xwe, avahiya xwe, rêxistinbûna xwe da avakirin, ji nav vê gelê em derketin. Helbet qebûlkirina gel ji bo me, qebûlkirina jinan ji bo me nirxê herî pîroz e û tiştê herî sereke ji bo me ev e. Neqebûlkirina hikûmetê yan jî netevlîbûna YPJ'ê ji Wezareta Parastina a Sûriyê re vê dide diyarkirin. Neqebûlkirina tevahî hebûna tevahî jinan e. Nasnameyê tevahî jinan neqebûlkirine, redkirine, beralîkirine. Ji bo wê jî niha wek YPJ em viya dibêjin. Helbet têkoşîna me her wê dewam bike ku em mafê xwe weke YPJ biparêzin, hebûna xwe biparêzin. Mafekî me yê rewa ye ku weke jin jî hêzekî me yê leşkerî niha jinên li Rojava yan jî li Sûriye bibêjin, mafekî me yê rewa heye ku hêza me yê leşkerî heye. Hebe û helbet wek YPJ jî salên dirêj ji avakirin, salên dirêj ji rêxistinbûyîn, salên dirêj em bêjin di her warî de ji rêxistinbûyînê, ji em bêjin ji kesayet avakirin, îrade avakirin, cesaret qezenckirin, nasname qezenckirin, hebûn diyarkirin û helbet li gel vana jî, li gel van tevahî em bêjin heqîqetên ku derketine pêş bi Derketina YPJ'ê re milên xwe yê leşkerî ku rastî jî tu kes nikare Ê baş e, çima? bike. Servanên ku berdêl dane helbet mirov nikare vê beralî bike. Ji wê jî hebûna YPJ'ê helbet wê bi tekoşîna me ku her tim dewam bike ku heta misûgeriya mafê û misûgeriya hebûna YPJ'ê bê diyarkirin. Hûn çima qebûl nakin ku bibin hêzeke asayîşê? Ji ber ku niha di asayîşê de helbet endamên asayîşê hene. Ev ne em bêjin li Rojavayê Kurdistanê ev ne saleke yan jî ne tiştekî nû ye endamên asayîşê hene. Bi salan e endamên hêzên ewlehiya hundirîn asayîş hene xebatê xwe, berpirsyariyê xwe, kar û barê xwe bi awayekî rêk û pêk pêk tînin. Ji bo wê jî yanî niha yê ku tê de hene hejmarê ku di asayîşê de hene Têra dikin ku herêmên milê ewlehiyê de biparêzin di hundirî de. Ema weke YPJ ne tevlîbûna me ji Wezareta Parastinê a Hundirîn re yan jî ji Asayîşê re ew mebesta me ye. Em niha artêşek in, em hêzekî jinê ne. Îroj em behsa guhertin û veguhertinekî nû dikin, em behsa nûbûnê dikin, em behsa nûjenbûnê dikin di Sûriyê de. Çawa ku di artêşê de heta roja îro em bizivin dîroka Sûriyê jî di nav avakirina Sûriya de ew dem jî jin di hemû qadan de hebû, di nava artêşê de hebû û îro jî Lê baş e lê ev ev gelekî ne zehmet e Ruksan Xan. Yanî ev ne zehmet e. Meselen hikûmeteke, desthilatdariyeke ku zêde rê nade jinê di nava hêzeke eskerî de cih bigire. Hûn jî dibêjin em illehî dixwazin bibin beşek ji artêşê. Yanî Wê wê ji bo we rehet be û hêzeke hikûmeteke ku bêhtir mafê jinê nade weke hêzeke eskerî hûn jî îsrar dikin bibin beşek ji artêşê. Eger qebûl nekirin ez dixwazim vê alternatîfê vê rê ji we bizanibim. Yanî riya ku hûn bidin ser wê çi be? Niha ez tiştekî zelal bikim. Îsrarkirinê me ku em di hundir Wezareta Parastinê de hebin ji ber mafekî rewa ye. Baş e. Ama ew qebûl nakin. Ew dibê baş e ew çima dibêjin? Ew ew dibêjin çi? Ew çima rê nadin wek ku hûn bibin di nava artêşê de cih bigirin? Ji ber ku bi giştî jinan qebûl nakin. Hebûna jin qebûl nake. Ê hûn ê çawa vê hêzê re? Ê hûn ê çawa bi vê hêzê re biçin serî ku we qebûl nake, hebûna we qebûl nake, hûn dibêjin em dixwazin tevî sîlahê xwe di nava Wezareta Parastinê de bin. Niha demê ku em nîqaşê tevlîbûna YPJ di nava Wezareta Parastinê dikin, helbet xisûsiyet hene. Yanî YPJ ji destpêka damezrandinê wê de di herêmên Rojavayê Kurdistanê de bû û niha jî em hesasiyeta artêşê, hikûmetê hesasiyeta van tiştana berçav re derbas dikin. Carek dîtir jî em di herêmên xwe de ne. Hebûna me di herêmê me de be, xisûsî gelek xisûsiyetê me hene ku gerek werin parastin heye. Gelek nîqaşên ku mirov rastî jî dikare bêjê mirov bigîne encamekê. Helbet niha em bêjin îsrarkirina me weke tê gotin ku îsrarkirin hebe di tevlîbûna Wezareta Parastinê re ji ber ku mafekî me yê rewayê wek jin ku hêzên me yên parastinê hebe yek hebûna me diyar be çi di Wezareta Parastinê yê Hundirîn de be, çi di Wezareta Parastinê em bêjin yê Sûrî de be, em çi di destûra Sûriyê a nû de be divê ku jin tê de hebe. Ji ber ku îro hişmendiya ku jinê red bike, hebûna jin qebûl neke, demê ku jin YPJ qebûl nake, hebûna jin qebûl nake. Hebûna ku di nava civakê de yê ku rastî jî civakê dike civak, yê ku nirxan diparêze, yê ku heta roja îro em anîne, Hebûna jin bû. Baş. Îro jinên ku rastî jî bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de pêşengtiya jin yê ku kiriye di hemû qadan de ev ya bû mînak ji hemû jinên cîhanê re. Ev jî îro ji wexta em dibêjin divê ku em tevlî Wezareta Parastina Hundirîn, Wezareta Parastinê bibin ev daxwazekî me yê xwezayî û rewa ye. Baş, danûstandinên we hene? Eger me qebûl nekin, eger me qebûl nekin em dîsa hene. Ji ber ku em li herêmê xwe ne û mefhûmê parastinê êdî rastî jî gihîştî wê astê ku cem her jinekê gel her em bêjin ferdekî civakê êdî mefhûmê parastinê hatiye avakirin. Parastin nebe hebûn ne mumkin e hebe. Parastin nebe rûmetê mirovatiyê jî nîne. Ji bo jî êdî mefhûmê parastinê ne tenê Niha yek jê qebûl nekirin tê wateyê ku civakê qebûl nake, tê wateyê ku pir rengê civakê di hundir Sûriyê jî qebûl nake. Danûstandinên we hene? Mafê me yê xwezayî ye. Danûstandinên we hîn berdewam in li gel Şamê? Helbet. Aha. Hûn bi hêvî ne bi rastî ku hûn ê bimînin weke hêzeke jinê, hêzeke serbazî? Em ê hebin. Aha, baş. Ne tenê hêviya îdiayê me û israrê me heye. Eger em neyên qebûlkirin jî min got em di herêmê xwe de ne gelê me me qebûl dike. Hûn ê tevî hûn ê tevî çekên xwe hebin? Helbet. Em behsa hêzekî parastinê dikin. Di hemû dewara de parastin. Niha ew çekê ku me ra kiriye belkî gelek însan wisa dibêje sankî em şerxwaz in. Ew çekê ku me ra kiriye çekê ji bo aşîtiyê ye. Çekê ji bo îstiqrar û ewlehiyê dana avakirin. Ew çek helbet destpêkê weke fikrî, fîzîkî, ruhî me diguhertin û veguhertin. Di milê fikir û rih û milê hebûn de da avakirin, ew çek jî ji bo parastinê bû. Demê ku êrîş li ser me çêbû, me xwe û gelê xwe parast, me axa xwe parast. YPJ axa Sûriyê parast li hember DAIŞ'ê. Rast e, min got di destpêkê de jî min got, bi rastî destpêkê de jî min got, min got we bi qehremanî şer kir, we şehîd dan, we birîndar dan, we esîr dan yanî ev kesek Kurd nikarin hûn bûne sembol stran û û fîlm li ser we hatine çêkirin weke şervanê Ne tenê sembol bûye heqîqetek. YPJ afta heqîqet e nikare rastî jî wisa ji nedî dîvalê mêze bike. Êdî mefhûmê parastinê gel her jinekê hem li Rojavayê Kurdistanê û tevahî jinan bi taybet îro em dibînin mes ew pêngavê ku rêxistinên jinan dest pê kiriye ji bo piştevaniya YPJ li seranserê dinyayê piştevanî heye. Ev dide diyarkirin ku YPJ bûye heqîqetek, bûye hêviya hemû jinan, ne tenê di warê sembolîk de, di hemû waran de rastiyek diyar kir, mîrasek hîşt, destkeftî ava kir, guhertin çêkir. Îro em jî di sedsala 21 de ye. Eger mihwerê vê sedsalê jin nebe, em nikarin behsa demokrasiyê bikin, em ne dikarin behsa guhertin û veguhertinê bikin, em nikarin behsa nûbûnê bikin. Demê jin nebe paşverûtiyê dewam bike, demê jin nebe wê her tim zilm, tehde, bêmafiyî wê dewam bike. Baş. Gelekî spas mala te ava. Ruksan Muhammed berdevka YPJ ji Hesekê. Spas ji bo we jî. Sağ ol.